Serokê Platforma Mosko ragihand ku pêwîst e destûra Sûriyê were guhertin û behsa nenavendiya berfireh li Sûriyê dike wekû nemûneyê ji bo rêveberiya Sûriyeya pêşerojê. Serokê Platforma Mosko Qedrî Cemîl di kongrekê rojnamevanî de ragihand ku bi dîtina wan pêwîst e destûra Sûriyê were guhertin û divê ev destûr sê xalên giring li xwe bigire, yek, dubare belavkirina desthilatê di navbera serokatiyê û hikûmet û perlemanê de, Her wiha awayê hilbijartina her aliyekî ji wan û peywendiya navendiyê bi nenavendiyê li Sûriyê. Derbarê fîdralîzmê li Sûriyê Qedrî Cemîl diyar kir ku ew daxwazên Kurdan berçav digirin lê fîdralîzm wê Sûriyê têk bide û danûstandinên di navbera şanda Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve li gel rejîma Sûriyê bi gavên baş wesif kir. Cemîl eşkere kir ku navendiya bi tund li Sûriyê yek ji sedemên sereke bûn ku rewşa Sûriyê têk da. Lewma pêwîst e dubare desthilat di navbera navendê û deveran de were belavkirin. Cemîl di dawiya axaftina xwe de got ku nenavendiya berfireh çareserî ye ji bo hemî Sûriyê û bal kişand ser giringiya hebûna hindek desthilat di destê deveran de jî, lê giringî da navendiya dezgehên ewlehî û siyasî û aborî. Gotinên Qedrî Cemîl tên di demekê de ku welatên gerentîdar li Sûçî li gel şanderên navdewletî ji bo Sûriye Stîvan de Mistura hewla amadekirina komîteke hevbeş ji hemû pêkhate û aliyên Sûrî ji bo amadekirina destûreke nû ji bo Sûriya pêşerojê dikin.